Derbarê starta çalakiyên ku hatiye dayîn em berê xwe bidin gel mêvana xwe Berdevka Mala Jinan ya Bakur û Rojhilatî Sûriyê Rêzdar Rîma Mehmûd. Birêz Rîma dema we baş be îro platforma çalakiyên hevbeş ya rêxistin û tevgerên jinan li bajarê Hesekê starta çalakiyên 25 ê Mijdarê ragihandin. Em dixwazin bizanin di nava van çalakiyan de çalakiyên cûr be cûr yê ku bêne lidarxistin bi çi awayî ne kerem kin. Dema we û dema guhdarê we xweş be. Ji xwe îro kampanya hat ragihandin bi hersî zimana bi zimanê kurdî, erebî, siryanî. Ji xwe di nava vê kampanya dî jî her kes zanê hemî rêxistinê jin, hemî sazî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî tevlê bûn. Ji ber gi kampanya me belkî em bêjin Bi çalakînî pir giran ji aliyê hemû rêxistinê jin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî, belkî dema gi me digot tundiya gi li ser jinê belkî bi bi hezarê sala, bi sedê sala me nizanîbû bê ev tundiyaya bi çi şeklî yê, ev tundî çima ser jinê tê meşandin. Belkî me digot bûyî çandek di nava civakê de tundî li ser jinê, jina ku şkenciyê dibîne, jina ku diri em bêjin dujinî, hêge teedud zewcat, zewaca bi temenê xwe biçûk. Yanî evaya bûbû wek çandekê di nava civakê de. Lê ema em bêjin di şexsê hersî xweşika de wek mîrasekî em bêjin ji hereketa jin re ev mîrasaya jî Rêber Apo lê xwedî derket, Rêber Apo nirxand. Şoreşa Rojava li ser mîrasekî pir giran di nav de jî ev mîrasaya bû mîrasê ku tundiya ku li ser jinê hat meşandin 25 ê Mijdarê. Ji xwe 25 ê Mijdarê îro em dibînin li Rojavayê Kurdistanê bûyê em bêjin wek di hundirê Rojavayê Kurdistanê ji me re bûyê wek em bêjin rojevek cîhanî. Ji ber belkî ev rojevaya hebû, ev tundî hebû di 25 ê Mijdarê de lê ama me nizanîbû. Ama bi şoreşa Rojava re çalakiyê ku em dest pê dikin ji aliyê hemû rêxistina, hemû pêkhatiya Di nava çalakiya de ne em bêjin çalakiyê herî giran di aliyê guhertina zihniyê de, zihniya mêr, zihniya baviksalarî, zihniya ku bi hezarê sala em bêjin şkencî, tundî li ser jinê dan meşandin. Ji xwe em dibînin di Rojavayê Kurdistanê de û bi tevayî Sûrî gerek em bêjin ev tundî bê sekinandin û em bêjin li tevayî cîhanê jî. Ji ber ku îro dema ku em li ededê Jina dinerin li ser asta cîhanê yanî jinê ku di nava şkenciyê de ne îro em dibînin bi hezaran e. Li aliyê Sûrî em dibînin li aliyê beravê ji aliyê gelê Elewî de ji aliyê gelê Durzî de ji hemû pêkhatiya îro şkenciyê ku li ser wan tê meşandin şkencînî pir giran in. Ji ber vê yekê şoreşa Rojava şoreşa em bêjin Bûyê mînaka hemû cîhanê û bi taybet em bêjin di heştê Adarê de û bi taybet jî em bêjin di 25 ê Mijdarê de. Ji ber çalakiyek îro li vir tên meşandin di guhertina zêhniya mêr de yanî yek jê gavak em li perwerdê mêr tên vekirin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî yek jê em bêjin daxuyaniyê mêr wê bidin, yek jê meşê ku mêr dest pê dikin, yek jê jî em bêjin di nava civakê de hevqeyse semîner û daxuyanî û hevqeyse em bêjin civînê ku tên çêkirin, nedwê hîwarînî ku tê çêkirin, meşê ku bên ragihandin. Evaya jî kişî bandorê dike li ser civaka Rojavayê Kurdistanê û him jî tevayî Sûrî û him jî cîhanê. Ji ber dema ku em dibêjin tundiya ku li ser jinê tê meşandin bi hezarê sala ye, ev tundî îro di hundirê Rojavayê Kurdistanê xwe dubare dike. Xwe nû dike û xwe dubare jî dike. Dema ku em dibêjin xwe dubare dike ji ber pêşketina jinê, hilanîna tundiya ku li ser jinê. Ji ber vê yekê jî êrîşê ku di em bêjin di nifsa wextê de jî ku li ser jinê tê meşandin. Ne tenê ku em bêjin dema ku me digot tundiya ku li ser jinê tê meşandin ji aliyê em bêjin malbatê ya ji aliyê civakê. Îro em dibînin wek di şexsê hersî xweşka de yanî îro tundiya ku li ser me tê meşandin û êrîşê ku li ser me tê meşandin ji aliyê tevayî cîhanê ye. Ji ber ku naxwazin ti carî jin ne pêş keve. Ez dixwazim wê yekê jî pirsim, kampanya we heya kengî dewam dike û bangawaziya we jî bi awayekî kurt em guhdar bikin. Ji xwe kampanya me îro hat ragihandin heya em bêjin siyê mijdarê yê. Ji xwe yanî em bêjin di hemû çalakî wê di nav dibê meşandin, di nav jî çar meşê giring hene ji bona azadiya Rêber Apo. Yanî ev kampanyaya ne tenê ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bo ku em dengê xwe bigihînin hemû jinê cîhanê. Belê Berdevka Mala Jinan ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê Rêzdar Rîma Îsa Mehmûd gelek spas ji bona beşdarbûna te. Em jî spasiya we dikin, em tevlî bernameyê we bûn.